ئەڤە ئەو سینەماکارن یەن بەشداری فیلمە فیستیڤاڵا دهۆکیا نێڤ دەولەتî هەر ئێک ji welatekî hatiye. Ewan viyan bereya fîstîvalê perîzgeha Lalişî bibînin ku ji nêzik haydarî rewşa perîzgehê bibin. I'm the first time here. It's very impressive. And yes, Ava cara min ya êkê li vêre dihî min dokûmenterî dît ser xelkê Yezîdî li ser çiyayê û ez gelek ya min dihûşim ku ez li vêrê me. Ez wekû dadwer li ser filmên Kurdî divêt hindek tişta ser Kurdistanê bizanim. Da bişem biryara xwe ser filma bidem. so we have to learn a lot of things about Kurdistan and to decide after the prize. Sererayê ku zêdetirî wan sînemakaran agehî li ser perîzgehê û keltûrê Kurdên êzîdî hene. Lê zorbeya wan bû cara êkê ya vê cihê dibînin. بەڵێ من یەکەم جار وداتم بۆ لالەش دەیڕۆکی لالشم پێشتر بیست بوو سەرگوزەشتی ئەو معبەدا و ساڵی پاریش کە دەماندید ئاوارەکان داهاتم بۆ ئێرە و لالەش بوو بە نقطە عەتفێک بۆ هەموو شەڕەکان و بۆ ئیزەدیەکان کە ئەو فەرمانە ناشرینە لەسەریان کرا و تەنیا هانا و هیوایەتیان لالەش بوو پاراستنی لالەش بوو. Ewan viyan seredana laliş bikin. Rêveberiya rewşenbîrî jî harîkar bûne digelwan da ku ew pitir haydarî rewşa Kurdistanê û keltûrê Kurdî bibin. Hezawana jî bî ku ew bihêne lalişê jî bibînin. û em hindek cihêdî jî destnîşan kirîne diçine kempekê, kempa awara. Rastî hezawana gelek yanî gelekê diviyan bihêne vêrê keltûra Kurdê êzdî bibînin û cihêtwana û lalişê bibînin. Hijmara wan sînemakaran digehe nêzîkî 37 kesan yên Kurd û biyanî ku êk ji programên diyên wan seredan bikin, êk ji kempên awaran li Duhokê. Perîzgeha Laliş êk ji wan cihê giring bû ku sînemakarên filma Fîstîvala Duhokiya Nêvdewletî seredan bikin ji ber ku ew dibîte berhemek ji bo wan demê dizîvirina welatên xwe. Nalên berwarê Roda û Perîzgeha Laliş.